لاڤورس وەکو دەزانن di Kurdî de dengderê me tenê bi yek dengî tên got. Yani ti carî aya me dirêj nabe, êya me kin nabe dirêj nabe, îya me nayê guhertin. Dengdarê me tên guhertin, kê dikeyê me hene, çê diçe çend çayê me hene, hêyê me tên guhertin, lê dengderê me nayên guhertin. Ev şaşiya herfa eyê ji ber bandora Tirkî gelekî ez dibînim wek navê mezlûm bi ayê dinivîsin wek mesela em li Fêderê bibêjin. Xala duyêm jî temînata qanûnî ye. Mebesta min ji temînata qanûnî ev e. Pêvajoya aştiyê, pêvajoya biratiyê navê wê çi be bila bibe talep dikin ku çarçoveya wê ya yasayî hebe. Ev tiştekî eveya şaş divê eyê bin herdû talep dike çikî gotin talep çi ye?